Çalakvan anjero jhelati gundawari Şam-ı Raghandin gojivez behede şerreki dijwar de navbera Arteşa el-Islam u hezin rejimi le derdora dahiyet el-Esed ruda pere denge teqinin mezin ji aliye otstrada Şam-ı Humse ve hatin. Ji aliye xwede jê dereki Arteşa el-Islam Raghand gode encama şer de sê erebe u tangeke rejimê hatin têkişkandin u bêhtirî 11 leşger jî hatin kuştin. Haman jederi tekes kir go Arteşa el-Islam dê di şer de berdewam bin ta go tevahiya dahiyet el-Esed kontrol bikin. Di heman demê de lîwa Siqûr Horan û Ketîbeya Mejd el-Islam yên li gundewarê Dera şer dikin, ragihandin go wê her du tevî Arteşa el-Islam bibin û dê dibin siya fermandariya wê de şer bikin. Ev gavê bi armanca hevrêzkirin û hevgirtinê di navbera hêzên Arteşa Azad de di şerê dijî rejîmê de. Hêjayê gotinê go Arteşa el-Islam li seranserî navçeyên Dera belav dibe. Li gundewarê Hema li navçeya Sehl el-Ghab jê derên meydanî ji Arteşa el-Feteh diyar kirin, govan êrişeke rejîmê li derdora bajarokê Xirbet Naqûs ret kirin û bi tundî bersiva wan dan. Li gorî heman jêderan go Arteşa el-Feteh hejmareke xefke ji hêzên rejîmê re veda bûn û di encamê de bi dehan leşgerên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Lewma hêzên rejîmê neçarman go ji wan deveran vekişin. Di heman demê de Arteşa Azad li başûrî gundewarê Hemayê hejmareke rêbendên rejîmê bi mûşek û topên tangan armanc kirin û di encamê de bi dehan leşger û şebihayên rejîmê kuştî û birîndar ketin. Li Dêra Zorê li gorî agahiyan go şer û pevçûnên di navbera hêzên rejîmê û çeteyên Daişê de li derdora balafirxaneya Dêra Zorê ya leşgerî hîn berdewam in û li gorî çalakvanan go çeteyên Daişê hejmareke xalên giring li derdora balafirxaneyê kontrol kirin û hejmareke mezin ji leşgerên rejîmê kuştî û dîl girtin. Ji bilî go destdanîn ser hejmareke tang û çekên giran ji aliyê xwe de firokeyên şer yên rejîmê bi tundî derdora balafirxaneyê top baran kırın.